Yani em jî wek mala Êzîdiye, wek pêkhatiye Êzîdî, wek hemû pêkhatiye bêjin Rojhilat û Bakurê Sûrî hemû jî em jî cihê xwe dikirin. Hem jin jî û hem bi giştî jî bi rastî jî yanî em wek mala Êzîdiye, wek Êzîdî yanî di hemû saziya de em cihê xwe digirin. Çi çalakî bê em tevlî dibin yanî çi kar û barê ku rêxistin bike yanî em tevlî dibin. Bi rastî jî ji me re jî wek wek Êzîdî û taybet bêjin em bêjin wek jin jî serbilind ke ji me re îro wextê ev xebat çêbû em jî tevlî bûn ji bo hûn zanin fermanê ku hatîn serê me gelkî tadel me kirin bi rastî jî û xwestin me kêm jî bikin me tune bikin lê em îro Di tevlî vê rêxistinê ne em xwe didin xweyakirin, em jine didin xweyakirinê çend û berg û hemû tiştê bi gotî bi Êzîdiya bi girêdayî em didin xweyakirinê. Ji xwe her wiha wek hemû pêkhatiyê li vir em nabêjin em taybet lê em hemû bi hev re jî bi rastî jî em li vê şoreşa xwe jî derkevin û kar û barê ku ji me tê xwestin wek Êzîdî em bidin xweyakirinê, em wek mala Êzîdiyan pê re bin. Bi rastî jî yanî gelek derfet dan me jî di vê şoreşê ha de jî me bi rastî jî me di vê şoreşê de jî me xwe nas kir. Em bêjin hemû kesê cîhanê em em nas kirin. Em gelekî kêfxweş in ku em tevlî vê tevgera ha ne. Û me bi rastî jî yanî em bêjin belkî cara pêşî ye jî ku di vir de em bêjin di Rojavayê Sûrî de em wek Êzîdî bi cil û bergê xwe em tê naskirinê û bi çanda xwe tê naskirinê. Em jî yanî me barek daniye ser pişta xwe ku em kar bikin, em hê jî xwe bidin naskirinê, tevlî vê civakê bibin ji bo Yanî bêjin ola Êzîdî wek civakê jî bi giştî. Bi rastî ez gelkî kêfxweş im. Her jinka ku bêjî bi rastî jî gelkî jî em kêfxweş in. Em tim jî dua dikin bêjin em zanin jî gelek mane em dixwazin hê jî rizgar bibin. Em ji vir jî û di rêya qenalê we re em spasiya rêveberiya holê dikin. Hêzên Qesedê em dikin, asayîşa holê bi rastî jî bi me re gelekî alîkar in ku van jin û zarokê me ku ev bû neh sal in jî heta niha hinek windayî ne. Ku derkevin em gelkî kêfxweş in bi rastî. Belê em dibînin serkeftinê ji wan dixwazin û em piştgiriya wan dikin. Ne tenê ji bo jina jî em zanin zor û zehmetiya ku dibînin ji ber wilo ev hemle jî gelkî jî gelkî jî lazim e. Em zanin ku gelkî ê razayî, çeteyê razayî di va de hene ku va de re paqij kin ji wan. Bi rastî jî ji destpêkê jî em bêjin ji destpêka fermanê de jî heta niha em wek mala Êzîdî ye me gotiye kometeqa xwe taybet jî me çêkiriye ji bo jin û van zarokê ku windabûyî em ser piyan e. Her wiha bi alîkariya hêzên Qesedê û bi rastî me gelkî alîkar in. Em heta ji me tê jî yanî li ku derê jî bê ku em karibin em çin wan tînin. Em zanin jî niha gelek hene windayî li Belkî dewletê dora me ne, li kampa ne, mixabin heta niha jî gelek windabûyîne em nizanin lê em xebat dikin ku em wa bibînin. Bê heyfperna belê bi rastî gaveke gelekî baş e ji me hemû çikare ji gorî vê şoreşa hatî kirin, vê xebata hatî kirin û heqê mafê me hemû kesî bêkatiye tê de ye wek Her wiha wilo wek em Êzîdî jî em gelkî kêfxweş in û serkeftinê ji wan dixwazin, em hêvî dikin hê jî pêş kevin ji ber ku pêşketin ya me hemiçka ye, em nabêjin taybetê ya yekî tenê ya me hemiçka ye û tê de jî yanî madek xas tê de heye ji bo Êzîdiya jî bi rastî jî em pîroz dikin li me jî û li wa hemiçka jî û serkeftinê ji bo hemiçka dixwazin.